ئەوکاتەتان باش بینەرانی ئازیزی کوردستان 24 لە هەرکوێیەکەن سڵاوی خوای گەورەتان لێبێ کامەرانم لە بەرنامەیەکی نوێی هاوڕێی تەمەن پێتان شاد دەبم. میوزیک گوزارشتە لەو شتەی ناتوانی دەریبڕی، ناشتوانی لە ئاستی بێدەنگ بی. هەر بۆیە کاتی پەنجە و ئامێرەکان دەکەونە گۆ، سەرتاپا کنیات بێدەنگ دەبێ و ڕوحەکان دەکەونە سەما و بەرەو ئاسمان دەکشێن. خۆشحاڵم ئەمشەو بە میوانداری کۆمەڵە هونەرمەندێکی پێشەنگ، ئەوانەی لە دهۆکی دەلالەوە هاتوون تا ئەمشەوی پایتەخت بە یادەوەریەکانیان جوانتر بکەن. بەخێر بێن مامۆستایان. زۆر زۆر سپاس. مامۆستا سەلاحەدین، مامۆستا سەلاحەدین ساڵح، مامۆستا جەمال ئامێدی، مامۆستا سەلاح ئامێدی، مامۆستا جێگر سەمیر. زۆر بەخێر بێن. زۆر سپاس. مامۆستا لە سەرەتاوە دەست پێ بکەین. بچینەوە چاری چاری 1979. چاری چاری 1079 یەکەم ڕۆژ بوو تەسیسی تیپی هونەری مۆزیکای مۆزیکی دهۆک. لە ئەم فەترە تا بیستی چوار ئێمە توانی یەکەم کار بیکەین کە بەشدار بووین لەسەر مهرەجانی سەر مستەوای عێراق ئاستی عێراق لە مثەنا بەشدار بووین لە بینی 21 و 26 چوار 79 کە مەتوانی پلەی یەکەم سەر ئاستی عێراق بەدەست بینین بە سەرپەرشتیاری مامۆستا دلشاد محەممەد سعید بوو لە ئەو دەم. دوای تیپی بەردەوام بوو بە کاری خۆ تاکو ساڵی هەشتیە لە هەشتیە هەر بەردەوام بوو لە سێ چوار قۆناغدا بڕی لە ساڵی 86 لەبەر هەندێک کاری معەن کاک دلشاد لە تیپ دوورکەوت دوورکەوت لەوی سەردەمی بانگی منیان کرد کە ئیدارەی تیپی بکەم بەڵام من گوتم جێگەی مامۆستای ناگیرم مامۆستا دلشاد جێگەی ناگیرم برادەرێکمانی دوای انشاءاللە خوا لێ خۆش بیت جەمیل ئیبراهیم ڕوانی شاد تیپی وەرگرت و بەردەوامی پێدا تا ساڵی بەری بەری ئینتیفازە لەوەی تر کار لە هەموو هونەری کەوت و ئینتیفازە چێ بوو تا فەترەی نوەتەت نوت و نوت و سێ بوو چوار بوو سەیدە جەمال ئەگەر ئەزێ خەلەت نەبم جارەکە دیترێ مامۆستا عەبدولعەزیز تەیب محافظی دهۆک بوو بانگمانیان کرد کاک جەمالیش لەو وەختە مەوجود بوو ئێمە جارەکە دیتر تیپی موسیقا دەست بەکار دەست بەکارمان کردەوە من بوومە سەرۆکی تیپ مامۆستا جەمال مەسئولی هونەری تیپێ بوو خۆی کاری هونەری و تەدریبی و و کاری موزیکی هەمووی ئەو بوو یەکەم کاری موزیک کاک عەدنان ساڵح یەکەم ئەلبوم بۆ بۆ کاک عەدنانیمان تومار کرد لە ئەو فترە ئیتر تیپ خاوی کەتێ تیپ چوو بوو تەلەڤزیۆنی کوردستان لەوێ مامۆستا جەمال سەرپەرشتیاری تیپەی کرد لەگەڵ خوا لێ خۆش بیت عەبدوڵا زێرین لەوەی بەردەمی دەوامی پێدا هەر دیسان خاوی پێکەوت لە قۆناغی تر مامۆستای جەمال بە جهودی خۆ توانی جارێکی دیتر تیپەکە کۆم بکێتەوە و بەردەوامی پێدا تاکو قەیرانی ئەم قەیرانی داراییە ئیتر تیپ سست بوو سست بوو هەر لە کار کەوت. دەست خۆش مامۆستا جەمال تەبعەن ئێستا حەزم لێیە ئەتوو تاقیبەکت هەبوو بەڵێ پێش یعنی لەگەڵەوەش چ شتێک تیپی میوزیکی دهۆک لە تیپەکانی دی جیا دەکاتەوە حەزم لێیە بەڵێ خۆی من حەز دکەم ئیشارەتێکی بە ئافتە مامۆستای بدەم بەڵێ فەرموو. بەلی ڕاستە لە 79 ئان 78 بالضبط انا نظام تاریخ یال دەف احتمال وانا کا اجازه بە بەس کی ساڵە بە سوێ فترە دا تیپ هات بوو دامەزراندن مجموعەکە گەنج دهۆکی خودایەک و ئەف تیپە جهودت هەمیا پرێڤە چوو. Yekemîn konsert li Muthenna Semawa çêbû reqem êk hingî pla êk îna û berdewam bû. Teqîba min ser axivtina Mamosta Selahê ew bû ku li sala 83 û çarê Mamosta Dilşad çû sefer kir, çû çû Brîtanya Camiat Wales wêrê ku biranama xwe temam ketin. Li wêrê heflek çêbû me li Bexda nehî 4985 Helkefta Yewm el Fen hingî dikutê rojî hunerî. Ket li piştî Mamosta Dilşadî, Mamosta Selah jî digel me pêk ve em çûbîne Bexda. Li wêrê yekemîn konsert ku min serperiştiya grûpê kirî, qiyada grûpê kirî min li Mesreh Wetenî li Bexda kir. Sala 1985 bû. Belê ew piştî hingî berdewamî hate tî bû, piştî hingî careke dî lawaz bû ber mesalê rejîmê û evîdiya mutabiê û gelek mesalê tir. Heta sala notoyekê, notoyekê careke dî Kak Îhsan Amedî pa me hemî derketibûn çûbûne derve û hatîne ve careke dî Kak Îhsan Amedî gazî min kir. Me bi cihûdê xwe şexsî me muhawele kir hindek biradera peyda kin ku careke dî şûl keyne ve bo helkeftê pişt sala notoyekê. Kak Salah şot me teklîf kir û pênc şeş biraderekî di rastî rolê hatî ve nehêde ji bî fetrê. Me berdewamî daye heta işaret bide Mamosta Salahê piştî hingê em çûne televizyona Kurdistan, efû televizyona Xebat hingî serdemî digotinê. Yani spasî ve ev televizyonê ev genca hingî fetrê em hemî kom kiriye ve. Karê di baş me kirin û heta piştî hingî careke dî sistiyeke dî ketê çûne televizyona satelayta Kurdistan hingî li mekteba Duhokê mecmuek ez xwe neçûm ez çûme şolekê dî de min hindek karê dî dikirin. Heta 2004 2004 bi fermaneke taybet li qeyekê têkoşer li Duhokê Rêberê Giştî ya Roşenbîrî li Duhokê li parêzgeha Duhokê Kak Adil Hesenî Ceban virê kir ku ev tîpe careke dî tîpe zivrîn teve bi şêwazekê fermî û resmî. Me hewl da min sal gel cemaetê kirin biradera kirin spasî ve cemaetê gelek xwe dayê heta me Ev tîpe careke dî mihawele kir li du mêşkê du serdema me kom kiriye ve rastî gelek bi zehmet wê fetrê. Yani xelkekî evê kevin şorkî digel tîpê û xelkekî jî evê salanê nîva heştê wê ve û notoyekê wê ve hatîn tu têkelkey yani mêşkê du serdema têkelkê ya bi zehmet e. Wek astê temrînê, astê cureta mesrehê û gelek mesalî tir. Ala kulîn me dest pê kir hemî pêdawîstî me hatin dabîkirin ji layê Serokatiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê wê fetrê sala 2004ê. Yekemîn konsert me ez bim heyva sê kir ew jî me baregeha vekir yê tîpa Duhokê. Birêz Samî Şoreş Rehme Bidosî ya Roşenbîrî bi hat baregehê tîpa Duhokê iftitah kir li gel xanima rehmetî Gulbihar. Gulbihar dengekê yê taybet bû bele. Rêzgirtin bo wê fetrê hat Duhokê. Barega me vekir, konserteka mezin me kir. Ciharî kariya biradera Tir em vê re hatîn. Heta 2014 bû 15 bû ew qeyran şerê Daeş û qeyran dê hatî mesalet malê tîp hate teelîqkirin an jî şeyekê eşim bêjim ku tîp nemaye. Cê daxê ye bi rastî. Bedayîl bû hebûn yanî şan ev tîpe ku welê bêt ku Eqel ew bimîn te ve heta heya me gidî wez'ê darayê ka di çilê çilê nabîtin. Yanî gel biraderê me lê bûn ku careke dî şûl kene ve bi çi astê bîtin bes nerîn nexarê çimku hev ku rîş nexarê li malê xwe pirt û belavet bin. Astê wayê muzîkî muzîk his e. Bêguman. Têde xarê. Vêca heta nûkeya wesa ye em nizanin dê dîmayekê çilê çi nayêtin. Sebaret bi siyarete ku çi tiştek welê kiriye ku ciyawaz bî. Ciyawaz bîtin gel tîpê dîtir. Tîpê dî. Min rêze nebû hemî tîpê dîtir yê Duhokê yê Hevlêrê yê Silêmaniyê bi rastî yê reqem êk tişt ez şanazî pê dikem biraderiyet navbeyna me de ser devên kevn û evê nûke jîn. Ev gelek giring e. Wekî dî tiştê ciyawaz nisbetî tîpa me û xeyrî tîp xwe musîqe yanî ne tiştekî heft ton in mecmueka tiştekî gelekî pêk ve girêdaye. Hindek tiştê teyn ferq in hinde tiştê dîtir yanî ciyawaz in. Mesela me muhawele kirî ku em ez serokê tîpê bûm. Ka di çawa serê deriyê gel her babetekî kem. Taben her babetek li wextekî me hilbijar ka miletê me mihtacî tişt çi tiştî ye. Çi new'e babetekî ye. Çi new'ê ritmî divêtin? Kîş new'ê muzîkê dê bo hilbijêrîn ku em guhê guhdarê xwe têr keyn û gun jî gel gel ew tiştê me. Ya dîtir mesalet harmoniyet stranê de gelek giring e. Îxtiyara her stranbêjekî yan jî koralê bo her wextekî dê kengî hilbijêrî dê. Çi new'a peyv bû kî stranbêjî yan jî koralê hilbijêrî. Hilbijartina amîrê di muzîkî ka li her wextekî kîş new'ê amîrê de hilbijêrî çimku ev hemî hesabat in. Hilbijartina meselê cilûberga bi rastî ev ez şanazî pê dibem. Yanî cilûbergê me yê kurdî ew taybetmendiyek bû ya xas me ve wek tîpa dûk ya muzîkê. Taban ya kevin jî û ya nûke jî. Me hewl da ku em parêzîn çimku yanî remzê me ye, cirgê me ye kurdî remzê me ye. Heke em xwe jê bideyîne paş renge dê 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 mustewayê me gelekî te xwarê çimku remzekê taybet e. Kulturê me ye, me vê me bitin. Ev tişte bûn piçek şûlê me ferq kirî şûlet tîpê dîtir. Heker musîqe hemî êk musîqe ye, êk guhdar e û êk Noteye an mesalin yanî ne tiştekî ilmekî thabit e bes efkar ciyawaz in. Bêguman. Mesela ev heye û ez hêvîdar jî ku ew çend babetekê me hilbijartîn tu fetrê de ku me xistine ragihandinê de û belav kirîn bi dilê bînerê me bin û em jî gelekî tewsiyan biraderê me gelekî tewsiyan ser vê çendê ez spasiya hemiya dikim carek diwan biraderê hevkar ker me ew şole me kirî Û heta nûke jî tiştê li gel min ku ez şûl kem bes me cih nîne. Dest xweş. Ema êste dêno ser têkhelçêşe çî? Ez bêjim heke. Belê mamoste. Tiştekî dî jî cewaziya wî Seydayê Cemal îhtîmam da mesela zanistî di muzîkê de. Ciwan, ciwan. Mesela zanistî ew têkhelçêşey. Belê. Li serî radewestîn têkhelçêşekey dêno kin mamosta. Bes bisîne kin mamosta Selahî. لە میانی ئەو وەزعەی کە تازە مامۆستایان باسیان کرد هەستان و نوشستی هەبووە تیپی دهۆک کۆمەڵک مەسەلەن هەستا ڕوحەکی تەبایی زۆر جوان هەبووە کە هەر جارێ لە مەسەڵەن بلێن لە ژێرەوە تا لوتکە ڕۆیشتینە بێگومان لەوەش کۆمەڵک ژەنیار و عازف ڕۆڵیان هەبووە دەتوانی باسیان بکەی مەسەلەن ئەوانەی کە ڕۆڵێکی تایبەتیان هەبووە لەو لەو کاروانەی بەێ سپاس بۆ هەوە مەسلۆ عازفە تەبی هەر کەسێک ئەم بژین هەڤیرەکە ئەوی دەکە ما ئەم نزیکی 25 عازفە بووین و ده 12 کۆرۆل بوون ئەم دەشنە 35 کەسە یعنی بەس هەمی بوو هۆری کۆریە بێ تەقسیر بوون بێ تەقسیر بوون یعنی گەلێک جارکەم دەچینە حەفلە مەتەن مامۆستا جەمۆ لە مژیرە بغێر پرۆژە بە ئەوان مەتەن تەختیتۆ چوونێ حجزت فندق و ئەیدۆ من ئەو کۆرد کرن دو گەلێک جۆرە مە پیکەبێت مەزن مەدگرتن بەڵێ. بژم ئەستەبا و تشت وەکی ئەجزت هەوا ئەم لاغ بوون هەمی دەتۆ هەری کۆر بوو هەندێ بەس بۆ هەر ئۆریشت شولی ده هەبوون یعنی بەڵێ بێگومان. ئێک شۆن ئۆریشۆ جاکێ مە درامس نەقل کرد ئەربیلێ بەڵێ. وەلەتن پیکە بێدۆ جوان. پیکەجی حرەکەت کردن ئەمە دەن سەمەسرحی یۆڤا بووی و ئەو سەموو لەوەیە بەرزە بووی. چ لێ بکەم ئەز؟ بەلێ وەڵا ئوسامە ساحی ومە تێستی هەی وسپیدی حەفلە ئێمە چووم دەک تێلا بەتێلی ئا بەتێلی سەبەی یعنی طبعا من ئاگەم لە بابەتە هەم نییە. لە باشتر باشتر. چونکە من شتەکە حازری دەویست. تەواو. ئەو ژینە مشکلە ئەو چێ بوو خڵۆز بوو شۆنو دار بوو. تەختەیە، تەختە دار. عەزف کردن یۆ چیتن خۆ ناگریتن بەڵێ. پۆچۆ خو بگرین وەڵا ئەچمە پشت کەوەلیسە مەسرحی لێگەرم پرتەکە موکێتی میدید می دۆنە وەڵا بوو یعنی مشکلە یعنی شولی هەموو گەلە ئیشەکانتان دەکرد بەس ئیشەکە ڕانەوەست. نه نه اكيد اكيد او او اكيد يعني ما هميش شول كرن ام نه بس عازف بون فرقه ده بەڵێ. ما عندك شول كرن خدي يعني عامله بس ما بي خوش بو ما بي شرم نبو ما نه ما کاک کاروان گرنگترین تشت ئەوە بوو نسبەتی من وەکە سەرۆکی تیپێ چاوە سەرەدەری دەگەل 25 کەسۆکەی جوانە. ئەمە گەلەکە مهمە طبعا چ جارە مەخونە دەک و ئەم ئێک شێدی ماستەر ئان نزمتر ئان بلندتر بەر هەر بەستەوی هەر ئێک مەصدەرێ قەرار هەبیتن طبعا بێگومان هەر تیبێک هەرێکی شولێ خوب زانیتن کارەکان دابەش دەکەن و یەک مەصدەر قەرار هەر تیبێ بێت بەس وەگی دی ئەم عایلەک بوون بەڵێ. یعنی کێ ئەم ڤەگرتینێ بە کو ئەم باکی جەنابەتە کەرەم کردیش نزمیە جارەکە دی بەرز بینێ بەڵێ، بەڵێ، بەڵێ. بینە ئەو خوارێ یەک- بە بەرز بینە. یەکگرتی- یەکگریە. یعنی باوەری بوون ئەفکار و ئارایەت ئێ گودو ئەڤە گەلەکە گرنگ بوو. و ڤیانە کاری. جوانە. ڤیانە کاری. هەڤۆلینی بوو پتر بەلێ ڕاستە. جوانە. هەڤۆلین پتر بوو. ئەوجا ئێستا ئەمن کە کاک ژێگر دەبینم زۆر دڵم خۆشە کە مەسەلەن جیاوازی تەمەنەکان بەردەوام تیپی دهۆک خەڵکی دروست کردیە بەردەوام ژەنیاری نوێی هینایە تو ڕات چییە بەو وەزعەی کە مەسەلەن بەڕێز لەگە ئەو مامۆستایە گەورانە دانیشتی لێرە؟ پێشی سوپاسیا دەکەین وی پرۆگرامی کەنال 24 ئەندامەتیا من زڤریت دەست پێ من یا وەکی هونەری یا موزیکێ ساڵا 2006 کو دعوت بتە نزیکێ 17 ساڵە و از گەل و مامۆستا مامۆستا جەمال و مامۆستا سەلاح و مامۆستا. Selaheddîn ku wekî dibêjin temenî mezin e. Min şansekî mezin îno yanî ez hemî gava dibêjim min di hunerî de min şans hebû. Yanî ji wextê em biçîkatî hişta dibît wextê tîpa dihûkî hey hişta xwedê ez nedabûm. Me televîzyonê de dît û dikengî meselen wekî me heza hunerî hey. Me heza me bû meselen di hunerî de şûl keyn. Me ew mamosta dîtin me bawer nedikî di rojekê meselen di vî tîpî de şûl keyn. Yanî ez bi xwe êk şo bûm. Ew bû 2006ê dergeh bû min vebû. Ez hingê her qutabî bûm peymangehê ser amîrê Ûdê. Êkem car wextê ez çûme tîpê bîra min tê mamosta Cemal û mamosta Salah li wêrê bûn. Wekî niyasînekê şinîka çêbû. Berî me ê ku me niyasî bes ne ji dîr vebû. Dergeh yanî dergehek bû min vebû hingî 2006ê dest pê ka min bû û ez ê pê serbilind im. Ê keyfxweş im. Yanî hemî dergeh bû me vebûn ji 2006ê û tonokê ez ê berdewam im. Hemî çalakî û hemî wekî dibêjin fîstavala hemî klîpa min beşdarî kiriye tîpa Duhokê de. Bi ca piçikilê hebît yanî wek stûdyo bît, klîp bît, aheng bin. Min beşdarî kiriye û tonokê ez ê berdewam im. Belê ba mixabin. Ev ji 2015 were ku tîp nemayî sebeb hindek eger darayî ku wekî em kurdî dibêjin tar û hişk pêk ve hatine sotin. Ji emrekê wezarî tiviya lijnek hat ba danan ku ev tîpêt aktîf ev dirist şolê xwe dikirin tiviya serrast ya ban barega bû dît ba yanî her çi hebît şolê xwe berdewam ba. Ew destpêka min a hunerî Destxweş ke Mamosta Karwan îzafeyek bo axaftina kak Jigirî. Taban daimen me tîpê hez kir em gencê hez dikin şûlê karê muzîkê bikin. Em dergehî bavekên ku bêne di nav grûpî de. Û xweşbextane ev tişte çêbû. Yek ji tiştê min ku min viya bikem tîpê de min dergehê vekir ew dergeh vekir bo gencê ev ê taze têne tîpê de ku bikêne di nav şûlê îdarî de. Çimku paşerojek ya li ber me em heta hetayê tîpê de nabîn. Bêguman. Eger em ji tîpê derkevîn yan jî bi her hokarekî bîtin çi nebîtin ew gencê dîf me de dibînin melûmat û zanyarî û serederiya dirist bête kirin gel tîpê bo gencê dahatî û bo ayindekê yê dî. Ciwan e. Destxweş. Mamosta Selahedîn بێگومان لەو چەند ساڵەی کە کارتان کردووە ئیشتان کردووە زۆر زیکرایات و یادەوەری خۆشتان هەیە. کە سەفەرتان کردیە و کۆنسێرت و. وەڵاهی زۆر زۆر جار سەفەرمان کردیە یەعنی گەلەک جارە ئەمت چووین مەسەلەن داچینە بەغدا کاک جەمالی گەلمە بووە و سەرپەرشتیارێ تیپێ بوو وەکی گوتی مەسرح وەتەنی مەسرح وەتەنی ئەوی قیادە تیپێت کرد مامۆستا جەلال دلشادش دەرڤە بوو لەجا دائینە نەخوار ئوتێلێ ئەز بخۆی پرۆژی بووم ئەز پرۆژی بووم جەماعەتیش ڕەمەزان بوو ئەس هینگێ جێگرێ سەرۆکێ نقابە هونەرمەندا بووم من تیپ بر جا تەلەبش من کرد بینە بەغدا مەهرەجانەکە هونەری بوو هینگێ ئەز بێژم ڕەحمەتی ئەیاز بوو ئەیاز بوو ئەیاز بوو عەبدوڵا زێرین بوو عەبدوڵا زێرین بوو ئەو ئەم چوین بێژە بەرە خود ئێمە ئەزێ پاشی بێت خۆم ئەو شنیکە وەکی عەسکەری شکستیە کوت بێژن شنیکە یێژ دەربێت هەرێکیش ڕەقێکی بێتێت هەرێکی بشکلێکی تێت ئەزێ پاشی بێت خۆم هۆتێل ئەرە وەڵا یعنی هەندێک هەندێک تشتێکی gelek xweş hebûn û wekî Seyday amaje pê kirî xweşiya tîpê ew bû ku dilê kesî ji dilê kes jêk nedima. Yani hemî gava wek wek dilek şol dikir, wek êk dest şol dikir, hejêkirina wa bes bû karê wa bû û bêberamber. Xwebexş. Xwebexş bûn. Heke tiştek hat ba bo hemiya bû. Bo hemiya. Heke neba jî kesê nebû. Eve evê evê wekî dibêjin ruhekî ciwan pûşekî da aktîf hander bû ke ziyatır da da aktîfkirina tîpê. Tiştê xweş hebûn. Dest xweş. Ew zaçî nekin mamosta Cemal. Mamosta Cemal bêguman ke بەڕێزت سەرپەرشتیاری تیپەکە بووی ئەو ژەنیاران لەوانەیە هەیە پابەند دەبی بە کات لەوانەیە هەیە خەوی زۆر قورس بی لەوانەیە هەیە حەزم حەزم لێ هەندێک شتی خۆشمان لەو بجێرێ. وڵی مامۆستا پتزانی ینی تەمەنێکی درێژ وارێ موزیکێدا و شۆلکردن تشتێت خۆش و نەخوشێت بێگومان بێگومان. Bes tiştê min dît hemî gava nisbetî min nexweş bîne. Yani nexweş bû çi çünkü mesela ew tiştê min diya renge esnavê me de sed sedê. Bes ew min hez kir wek astê grûpê bigeytê ew net hat bû min. Yani ew bû min çekiya rastî yani tumuha min ye. Belê belê. Zêdetir e. Yani gela cura bîram têt wallahi cumlêt musîqiyê kemanê an jî xêr amîre xwe stûdyo de tescîlê da min lê digohartîn. Yani bu away dilê cemaetê nemînît em şên espê bikin û bikin çina yani tiştekî baş bû vî xelkî re bigihînin. Wekî dî yani heta nû ke yani ev rûke jî em projî bûn pêk ve em seyre dihatin. Seyda wallahi hinde nukte bi me digotin vê rojê me hemiya xistiş kenya da. Yani Bîrewerî zor in mamosta hindî bilê temenê meselen sîh sala, 25 sala, sîh sala, 35 sala hindî bêjî bîrewerî gelek zor in. Yani carekê 2009 bû ez bijim hefla hilbijartina serokatiya herêmê bû ez bijim. Ew fetre bû. Yani em hatine dawe kirin ku wan konserta bikin li Hevlêrê û li holê Mamosta Saad. Amade bûna cenabê Serok Barzanî. Ê ez serokê tîpê me bin hemiyet lêk dan înayin em deh neferêt hatîn em hatîne wêrê di heflekên kemana xwe min ji bî kirî. Tu bi serê xwe kemana xwe Mica bi şwê xweştir. Ya şwê xweştir. Tu çi bikem tu ilacekî bikem. Mamosta Seyid Ehmed Rawandizî ew ji beşdar bûn berî me. Silav rêz min. Silav ji vêrê bûyî çavê maç dikem. Yani ez tibiyat şey bikem tamam ez namê me'til yani eger esfî nekim ne muşkile. Mama min xwe kir kir de muşkile. Heta hatine qae Mamosta Seyid Ehmed berî me bûn. Walla min işarek daye min gote Mamosta Seyid hal mecebe camê gote ew kemana min verê. Bica keman ya li wêrê kemana girêdaye bi mayka kehrebê ve. Bele. Ser kursîkê. Ser kursîkê. Ew dê xilas bin Mamosta Seyid ew piştînkî emîn. Bele. Şivan Perwer jî gel me bû. Bele. Çend feqera ev jî da gel me. Mayka vekiriye jî. Mayka vekiriye. Ew xilas bû dîbanekê Mamosta Seyid ew. Mamosta Salah çû da tanzîm kir cihêt me ew kedin dest kir. Û bankê vekirîne hemî qaeş ya fûle cenabê serokî jî amade ye. Boçî pêwî payirî nakevît kemana Mamosta Seyid rast keşî ding û erdî de. 2000 dolar. Dengek ji qaet hête. Yani rast. Şikest. Kemanê feqîrî şikest. Erê wala şikestê. Vêca yani gelek yadgayî yadgarî gelek. Dengo dengo mamosta Selah zor yadgarî ser burdey lekina. Wa dilen. Tu zor ştid le. Ez çi bijêrî. Zanî ez û mamosta berêzin bes ez û mamosta Cemal Em xêzanî nasit êkin ji bilî musîqê. Yani ji mêje em gel êk. Noto êkê me gel êkê kar kirî. Berî hingî jî zurfê eskeriyê wedî me êk du gelek nedît. Yani neşûn karî bikin. Vêca Zêde jê dixwarîn. Heta nûke em gelek berdewamîn. Bes yani hindek cara şûlî da arîşe çê dibin. Yet ecîb. Mesela em hatine Erbîlê me hefleya hey. Bele. Me qat û rîbatek înayin. Bele. Hevalekê me qemîsa înay dêya xe. Çawa rîbatek Çawa çawa rîbat ku de bestê. Baş. Braderekê me pêlav neyna bû. Dibêje a qemîs qemîsê wekî tîşêrtê ye bêya xe ye. Bele bêya xe. Ê de çawa girê dey. Ê gotin min nîne qemîs. Gotin ez qemîsa nakem ê. Carekê em hatine Erbîlê me sevalek hebû. Hevalê me gotî wala ez ê heşerê hewe ez ê bi şimkê hatîm pêlav nîne. Ku ço ye semestre. Ço ku ço. Musîbet ma çêd bû. Bi civare bon orîşo helke dibe û devçîne sîkê. Yo şwê hemî qewîtir. Ez û Musa Cemal û me du birederê dî Kak Dilşad û Kak Nehmet em çûne geryanekê Stenbol. Belê. Biradeke me hewiya xwe ya ehwal medenî ya înoyî. Min got te înoya çi te pasaport gel te? Got pa min a înoyî. Min got bike çanteyê de. Em çûn Stenbolê çanta wî berz hebû. Hewiya jî gel berz hebû. Em hatin vê dibişe îla hewiya xwe. Hewiyekî bû çêke. Evet Stenbolê çêke. Kak Jegir تو چت هەیە بۆ هاوڕێیەکانی تەمەنت مەسەلەن کە کە لێرەی لەگە هاوشانی ئەو مامۆستایانە دانیشتی و ئەو ماوەی 17 ساڵە لە گەریانی چ دبێژیوان بە چەند وشەیەک چەند کەلیمەیەک؟ بەلێ دەستپێکی ژی من گوت بۆ من شانازی بوو و من شانس هەبوو من گەل مامۆستایەت وەکی دبێژن جیلێ زێڕین ez خود دانم جیلێ زێڕین ku min gel wa şûl kirî. Yani ev jî eger tu bê wek heqîqetek şans e. Yani ihtimale vê gava dest bû destiye mamosta Cemolî gava dî got Hemî gava serê me boy bilind e. Me îstîfade gelekî ji xwe kirî. Yanî wek muzîk, wek mesalet. Stûdyo, wek mesreh. Yanî destpêk wa rêk bo me vekir. Vêca ji ber vî tiştî serê me bi wê bilind e. Ewa rêk nîşa me da. Piştî hingî wekî dibêjin kesê destê kesê negirtiye. Çavê me vekirin wek muzîk. Me zanî dê çawa rêka xwe dê hilbijirîn, dê çawa şol keyn. Ewa ew rêkek bûn bo me. Ji ber hindê ku. Çende şansa hindeş tuanay xwe te bi rastî. Ke tu eger şans li derket de dadebî derkete bî tuanayekay tu ew derke bûwe ke bê hawşanî mamostayan. Mamosta Selah birêz çi dihê lo hawreyanî temenet çiyan pê diley lêrewa? Xwedê ne bes bi hawreya ez ê tiştekî dî bêjim tekîdeke ser axiftina kak Jêgirî kem ku tîp hate rasandin karê wê. Yanî ew çekê bo me gelekê nexweş bû. Gelekê nexweş bû. Emrekê fucaî hatin tiştê me bar kirin. Heta me daxwaz kir baw me gotê me çima hefizat û mixasat me nevên. Em dê bela şûrke bes baregayê me pêlin. Ciwan. 25 sih kesîn. Hema gun ne ev biçine malê xwe û taqatin ev e. Yanî hemî milet istîthmar dikin. Em sod me tera bara kirin. Çekê gun ne he. Me ev Daxwaz kir, cih nehat. Yanî berevaneke cidî nehate kirin bo bo tîpê. Û daxwaza me nûke jî ew e ew tîp vegerîtin yanî ekim dubareke ev taqate ev şiyane berzene xelk taqata dikirîtin. Em berze dikeyn. دەست خۆش ئەمە زۆر زۆر سوپاسی ئێوە دەکەین کە لە دهۆک ڕا تەشریفتان هێنایدە زۆر زۆر مەمنون. هەولێرتان ئاوەدان کردەوە سوپاستان دەکەین. هەولێر خودانت خۆ ئاوەدانە و سوپاس بۆ کەی 24 تەلەڤیزیۆنەکە پڕ هێژایە و بینەرێکی مەزن هەیە سوپاس بۆ جەنابت ئەجکۆ خەوڵادای. سوپاس بۆ ئەوەش بینەرانی ئازیز بە وتەیەکی نووسەری سکۆتلەندی کارلیل کۆتای بە بەرنامەکەم دێنم دەڵێ گەر فرشتەکان زمانێکیان هەبێت ئەوە بێگومان بە زمانی موزیک دەئاخڤن. سوپاس.